Bêj her wiha Hesenê Lîzî, serçavê me Serçava, Hesenê serçava xwe ji te re Mûşê. zibe. Serçav neyşe Xwedê ji te re Baş zibe. înşallah. Elhemdulillah hema rihê te sax, canê te sax. Xwedê ji te re zîbe. Her wiha komeleya jî ku wek bêjin mala dengbêja jî heye. Em Hemed Can Ulaş jî bi xêr hatî serçavê me hatî Xwedê ji te hêjayê re min. zîbe. Ez gelek spas dikim. Serçava ser sera. Ku dengbêjekî dinê jî ew jî Fikretê Mûşê, serçavê me hatî. Saxbî Xwedê ji te razî be, programa te jî bi xêr be. Xwedê ji te razî be mala te. Xwedê xêr û mora bike. Saxbî Xwedê ji te razî be. Wela em bi rê de hatine êpê bi erebê parêkî em tehl bûne lê tişt nabe înşela em ê bi selametî derbas bikin. Te dî ji bo dengbêja te dî ew dengbêja de saetan me ev digot ne sawa saetan bi digot. Belê. Ca di wê hingê de mesela hin rewş hin nexweştir bû, birçî bûn, Hin xirabî bû, ez bawer im vê rewşa ku niha hûn di rê de derbas kiriye ji bo we hêhê ye yanî. Ser çavê min hatî, ser serê min hatî. Her wiha dengbêj Adil ji Qereaxliyê ser çavê min hatî kêkê Adil. Ser çavê min, ser serê min mala te ava. Ez bawer im dengê te nayê, divê tu wir biaxivî. Ê. Divê tu wir biaxivî. Tu torpî me te kiriye torpîlî ya. Estağfurullah. Xwedê ji te razî be û ser çava ser serê Dengbêjê me ji Mûşê ne her wiha ji Serhedê herêma Serhedê dengê Serhedê ku Mûş jî her wiha û dizane ku temaşevan hêja bi kaniya strana ye îro jî dengbêjê wan hêja ku yê Mûşê ne li vê derê ne. Em ê behsa em komeleyê wan jî bikin lê ca ez pêşî de Di dengbêjiyê de ev wek bêje hurmetek heye, wisa rêzgirtinek heye ku yekî ku piçûk be pêşî dibêje yan yekî ku yê mezin pêşî stranê dibêje. Di nav edetê de çi heye? Bira mezin bêje vê carê. Mezin dibêjin yanî. Yê normalde piçûk e. Esas mezin ey wî alî ye. Mezin îro me kiriye kekê Hesen. Kekê Hesen. Temam îro şûnda îro axatî ji min re ne? Durust, durust ji te re be qey. Sar çavê min. Te kîja ji min re bêjî? Te kîja min re bêjî? Niha ez ê kelama Îsmaîlê Pîrê ji we re bêjim. Te got Tarim Bakanî me Mehdî Bey kelam xwestiye. Ez ê vê kelamê ji bona Mehdî Bey jê re bişînim. Te kerem ke. Wisa ne? Ez selamê xwe jê re dişînim. Te ji te razî be. Te kerem ke. Eman İsmailê min law İsmailê min law şerek li me çêbû îro li Salî Biraxê li Silêmakê mêtê gelo li van pala Hera ti bala xwedê ji gavê zezê dişwe pêşwe eskerê qire nîzamê min siwala Îsmaîlê xwe jê dikin digo pîrê gunê xwedê bi te hatê korayê di çava ketê Heyra gelo Îsmaîlê te şerê do ezê sarî bilaxê dozê bike şehîd ket gelo cenazê ma li sarî bilaxê gelo serê hemnewa la la o la o ax la o la o la o la o la o Wî la o ê la o la o la o ax la o la o la o Bê heylo helo la o heylo helo la o xêr nedî to nebîna o Qawuşa tivingê min lê te kuta o Zavayê sê roj û sê şeva o Hena zavatiyê li desta ma o la o Diqe gunê te pîre dayika te nehat. Te hêsî re evdalîş gelo ber dîwarê evda o Law heta diya te gelo fetlê alê malê bala xwe dayê bû kar û bi xêlî di sor û sê roja xwe de li ser mala bavê dageriya û berxê Diya te re bi min law Saeta te xweş. Saeta te xweş be. Eman Ha İsmailê min law Îsmaîlê min law şerek li me çêbû ra li sarî bilaxê wê bi tîle. Hera qalekê li me qewmî ro li sarî bilaxê wê bi tîle ji gavê diva gelo dengê top û tekelkê wî gawirê li ser kozîka Îsmaîlê min peyayê bi tenê neferê dewletê de gelo ji xwe re tê wîle wîle. Ez ê diçûme pêşo eskerê Qerenî zavê min suwala Îsmaîlê xwe dikir. Digot pîrê gunê Xwedê bi te hatê korayê do her di çavan re ketê. Îsmaîlê te gelo do esê serê şerê li ser Sarî Bilanê li Silêman kimê tê. Ela bala xwe bide gulekî kafir e. Şehîd ke bû bertîle la o la o ax la o la o la o la o la o wî la o ê la o la o la o ax la o la o la o Hey la lo la o hey la lo la o Xêr nedît o nebîna o qawuşa tivingê milê te kuta o. Zavayê sê roj sê şeva û heme zava tê li desta û Law qe gunê te pîre dayika te na te hêsîr û evdal hîr ber dîwarê evda û Heta diya te fetilî alê malê bû kar û bixêlî Di soniya gelo sê roj ya xwe de li ser mala bavê da geriya û berxê Diya te re bibin law. Saeta te xweş. Ez bawerim ev kilam du wê dirêj e. Saeta te xweş. Hêjayê min ka bisekine. Ji ber ku ev kilam gelekî dirêj e, tu em dest pê bikin naqede ha. Ji te re bêjim. Ev temam e, ev qita temam e. Ev qita temam e. Yek ma belkî kilam bizanbin ka ku çê bûye. Ana zanî çawa? Hevek maye. Divê em dema xwe baş bikar bînin. Wisa. Zanî dengbêjî me maşallah deh deqe 15 deqe ez bêlem tê heta şeveqê jî tê biaxivî. Wisa. Tê bêjî. Te vira jî min tiştek bîra kir. Min tiştek bîra dengbêj hikmetê xelatê mamostekî mezin e. Şahê dengbêj ez selamê xwe ji vira heta wira jê re dişînim. Lê ew li ku derê ye? Ew li xelatê dimîne. Ew jî pêşeroj de xwe. Serçavê. Ew jî niha kekekî wî bişîne. Serçava sersera yanî tu me efû ke ji ber Rica dikim. Niha ya ku li me temaşe dikir ji ber ku elhemdulillah wek bêjin stranê me dû ve dirêjin. Ji ber ku em behsa çandê dikin, behsa hunerê dikin, behsa demekî dikin. Behsa wek bêje rewşekî dikin. Tewmandekî. Ev vêna ev ya Reşoyê Îsmaîlê Silo bû. Ev ya Îsmaîlê Pîrê bû. Îsmaîlê Pîrê bû. Ev çi ye mesele? Di herba yekemîn herba Ûris de û çaxî eva esker bê eskerê qere nîzamê yanî normal mecbûrê esker bibê be û çaxî Hemîdiya eskerî hebûne qere nîzam hebûne. Belê. Di şerê Ûris de şehîd dikeve diya wî ser de diçe eva milet tev pê acimîş dibe em wisa bêjin. Çimkî sê roj bûye dewata xwe kiriye çûye eskerî di eskerî de şehîd dikeve. Eva li Bazîdê çêdibe. Memleketê dengbêj Seyatê Şemedîn em wî jî bi rehmet bîr ve tînin. Cihê ku çêbûye Qerebilaxê nîzikê mala Îsmaîlê Xano wê derê em bi wana jî selamê xwe ji wan re dişînin heçî malbata wan re. Em evî ji bona evî kilama hanê pêşkeşê şehîda tevî dikin. Şehîdê ku îsal 15 Temûzê çêbû ji wana heta şehîdê îro ku hatine dinyayê çêbûne em ji wan teva re pêşkeş dikin. Ev kilameke dilşewat. Belê. Ev di van kilaman de her wiha seyde mesela em dibînin ku di nav ewkê de hem dîrok heye wisa hem çand heye. Eva kilam hatine gotin ji bo qewimandin neyne bîrvakirin. Kilam anî zamanda kitaba milet e yanî cî ku pêtiya binivîsî pênivîsa milet e. Him jî gundema milet, qezeta milet e, tarîxa milet e. Him bi vî kar tînin. Ew ê qewimandinê pêk hatin, him ji wê qewimandinê dersek jê hildin, jê aqilek hildin. Gelo ji qewimandineke aha çêbû him jê aqil hildin, him jî ew ê dîrok ola re nayne bîrvakirin. Belê. Kesê ku niha li me temaşe dikin wî jî dikarin daxwazê xwe, fikrê xwe, ramanê xwe her wiha ji me re bişînin ku îro mijara me dengbêjî ye. Em ê îro strana wek bijin em ê civateke me ye, em ê civatê bigerînin her wiha. Ku ca di rêzê de wek bijin me xwe rêz kiriye em zanin em ji rêzê herin yan hûn kêfa xwe ne. He? Tabii tabii rêzê fikrê rêzê ne. Di rêzê de em herin. Em rêzê de em berê. Wek bijin fikrê te Mûşê Seydayê min wek bijin dengê te jî maşallah gelekî xweş e. Ez hez dikim di straneke wisa dengê te ku em baş jê bibihîzin. Te kîja ji me re bêjî? Ez ê kilama Îsmaîlê Eyo bêjim. Îsmaîlê Eyo. Ew jî li herêma Mûşê. Li herêma Mardînê ye. Qiziltepe. Em ê behsa wê ew mijarê wan jî em ê bikin. Ez dibêm programa te dîsa bi xêr be Kekê Hesen, Başxan Mihemed can, Kekê Adil temam ser çava re hatine. Ew kesê ana li himberê televizyonê me gudarî dike selam û hurmetê xwe ji wan re dişînim. Ez jî dengbêj Fîkret awê ku te got. Ez ê kilama Îsmaîlê Eyo. Niha ji we re pêşkêş. Ji kî girtiye vê kilamê? Ev kilama hanê rehmetiye Reso gotiye, Xwedê rehma xwe li miriyê te ke, dengbêjê din a jî li pey dewam kirine gotine. Pêş razî be. Kilamekî gelerî ye. Dengbêjê me tizbiyan hene, tizbiya te nîne? Wele tizbiya min tune ye. Tizbiya min Bê tizbiye. Tizbiya min hunda bû bi rastî. Ji tirsa min dest ne tizbî neda destê xwe. Eex. Lo siwano ez xezalê. Navin çolê. Kura divê eme werdekê xwe bedim golê. Hera welê eme masî me herim torê. Ez ê rabim temamê qîzan ji bîrim ji Îsmaîlê eya bavê Orhanê xwe re bikim îştimayê hazir olê. Lewezê mektuba Îsmaîlê xwe şênin Enqerê. Temamê îmzayê beqala bavê min î derbas bim kavila Îstenbolê. Ez ê bibê bavo tu bidî xatirê Xwedê pêxemberan ne dilketiya Îsmaîlê eyo bavê Orhane bavo min bidê gava tu min nedî. Hera weledê fenanî hirç û gura laho dîn û har bê bikevim çolê. Heyla siwaro. Heyla siwaro. Lolo bavo dikeni ajmali eyo bave Orhana bavo bibde. Yosumana düşüme Diyarbakır. Aveki cara Hela wezê Mêr Ahmedê da vejê bû me li derê Ulu Camiyê meze dikim cadê Eva min hera Kuro min ê xwe berdaye dêrka çiyayê mazî tu binêre bec bilinda kovî xwara Hela min ê xwe berdaye Entaba Helebê nav ticara Lewezê diçûme ezirma şewitî tu binêre li tadaşa çavnebara. Kura wezê diçûme Mûşa şewitî tu binêre li birê miyal hokînê var şivana. Hela wezê diçûme mala Haco binêre li tîpa birê swara. Hela wezê diçûme Mêrdîna şewitî ciyê rextan û fîşeka lo birîndara. Min ê digo bavo melûma tu nizanî dilketiya Îsmaîlê eyo bavê Orhanê bavo min bidî. Bira Xwedê xwedîne miradê min û Îsmaîlê eyo bavê Orhanê wekî cara. Heyla siwara Heyla siwara Lolo babo dilkeda İsmail'i eyo babo Orhan'a babo mümde. Saeta te xweş hêjayê mala te ava. Ez jî di vê navberê de dikim Facebook te dî teknolojî ketiye nava jiyana me yani. Ew kesê ku niha ne li ber ekranên wek bêjin TRT Kurdiyê ne, me em bêjin li derva ne înternetê de ne ji bo wan jî her wiha em Keko ez karim selamkî xwe jî bişênim. Bêje kerem ke. Dengbêjê hevalê me hevalê me tamam selam dikim. Mihemed Emîn diya wî nexweş li Elazixê. Selamê xwe jê re dişênim. Hevalekî me jî Apê Evkerîm kurê lawê Reso rehmetî Reso wî selam dikim. Mesûd xwiyê eyvanê li Mûşê xwarinekî pir xweş çêdike. Allah Allah. E. Xwarina wî pir xweş e, ege bi halî ve jî pir xwarinekî xweş e. Selamê xwe jê re dişênim. Bira her kes dixwazin ku here li wê de xwarin bixwe. Wek bêjî te hem reklamayê kir te got bihayê jî ya. Saeta te xweş, mala te ava. Ev vê kilamê ev wek bêjî te ji Reşo Reso girtibû. Reso girtibû. Kilama hêla Mêrdînê ye. Tabî eva jinekî dizewice piştî yekî din hez dike. Vê kilamê dibê Eva jina watê diçe nanê pala dibe surek li rê de xeber dide. Kulama dibêje. Dibê ji mêrê wî re dibêjin jina te hema wisa rê de diçe kulama dibêje. Ev çi kulam e? Dibê mêrê wî rojekî wî pey wî diçe guhdariya wî dike. Feqet kulam li wî tesîr dike. Dibê qîzê eger tu xwişka min bê wele min ê te bidayê. Tu baltûza min ê te bidayê. Tu jina min î wele te nadim. Meseleka bi vê rengê ye. Gelek mesaj hatine nizam ez ê kîja bixwînim. Maşallah çika ez Ebdulqadir Bîngöl ku ew jî nivîskarekî yên Cizîra Bota ye. Nûbihara mezin a niha dixwîne. Ya hûn gotiye ya hûndirê min agir kirî, bejna dirêj çavên reş e, işqa wê dil dagir kirî, zulfên siyah demên geş e. Gotiye ev helbest ji diyarî ji bo te û ji bo cemaeta te. Mala wî ava Xwedê jê razî be. Nivîskarekî me gelekî hêja ye. Xwedê jê razî be. Gotiye ji Mûşê behsa te kiriye. Hesen. Na Derya Gunerî gotiye maşallah dengekî gelekî xweş e. Şeref kiriye. Gotiye dengekî gotiye ji Ji genca jî gelek xweştir dibêje gotiye. Mala wî te ava. Ya wan jî ava be. Ji Mûşê her wiha heyranê we mesaj dişînin gelek dişînin Xwedê ji wan razî be. Emro xwestine ji we, Rizgano xwestine ji Wanê Kubat silavê xwe şandiye. Gotiye we heqeten we tizbiyek ji karbûna ji dengbêj re bigirtin ew baştir be. Mala wî ava xwedê jê razî be. Belê. Ji Horosanê, ji Almanyayê mesaj şandiye. Ava temam me tizbiyê girt mala me. Hat gihîşte te. Xwedê jê razî be mala we ava. Her wiha ji Qamişlo jî niha li me temaşe dikin. Xwedê ji wan razî be li Sûriyeyê. Behsa hinek hunermenda kirine li Qamişlo jî. Xwedê ji wan razî be. Em li benda mesajên we ne, mesajên xwe bişînin. Bîrgul Çakir jî mesaj şandiye gotiye em kêfxweşî li we temaşe dikin. Kurdê cîhanê em teva selavê xwe ji teva re Xwedê ji wan razî be. Ca tê çi ji me re bêjî? Belê. Ez ê jî eger mikrefona min de sorin tune be. Na na tamam e. Înşallah ez ê jî kilama Xemê. Belê. Xemê. Kilama Xemê ez ê bêjim. Û şîrovekirina wî jî, tarîqa wî jî em ê bi hêviya kekê Mehmetcan bihêlin. Ez kî em behsa kilamê hinekî bikin paşê bila bêje daha xweş dibe. Ji kîjan dengbêjî çêbiye derketiye holê heta îro. Tê Xemê bêjî ji me re. Ez ê Xemê bêjim. Ya kî ye ev? Eva kilama Siloyê Gulê ye. Siloyê Gulê ji Mûşê ye. Siloyê Gulê ji Mûşê ji gundê Dugnûkê em jê re dibin ji wir e. Siloyê Gulê wextê mihacirî çêdibe, evana idî qitlixayî çêdibe ku ûris tê dikeve welatê me, evana têne welatê jêr em jê re dibin têne Urfayê Siwerekê. Têne Siwerekê eva li cîkî kar dibin, bekçî bûne, di ara wan bekçiya cîkî de ewkek çêdibe, şerek çêdibe, bekçiyek tê kuştin. Bekçî tê kuştin, evê ku tînûma çaxa ewê sê heb meriv bûne, du heba îdam dikin, Siloyê Gulê jî wî çaxî piçûk bûye. Yaşê wî 13 14 salî bûye, ew jî dixine girtîgehê. Tabî di wir de hey kulam dibêje, piştî wexta dengî bela dibe, jinekî berê de ji Mûşê çûye wira zewicî bûye, mêrê wî jî rehmet kiriye, genc bûye, tê diyariya, tê ziyareta wî. Wî dibîne dibê Silo ku tu wextê ji girtîgehê derketî, tu çûyî min xwe re hinde bihere, min bixwaze. Bi hev re soz didin, wextê di hefteyê de evê kulama hanê Li ser wî dibêje, ser wî hevala xwe dibêje, kulamekî rast. Piştî wexta ku Siloy Gulê evê kulamê dibêje, Reso diçe ba wî, nexweş bûye. Dibê Silo ci evê kulamê bêje, ez ji te hildim. Dibê kula min jê re dibêje, piştî wexta rehmetî Resûl dawekî te Nexweş ne diyar jê re gotiye. Rehmetî Resûl di ewkê de dawetek de evî kula min dibêje, Silo Gulê jî guhdarî dike. Dibê Silo dibê Reso eva vê demê şûn de eva kilama han ya min nîne ya Reso e. Pirê Reso ew kilam xweş bi kar aniye. Axay Adil jî seqe meqamê Reso evê kilamê wî bi cî bîne. Em vê demê de jî Reso dengbêjekî hêja bûye yanî ji welatê me piştî Evdalê Zeynikê ê ku kilam kar aniye ew e. Di sala 1901 di Îdirê de hatiye dinyayê, piştî wexta muhacir bûye hatiye Erziromê Gopala, piştî wexta hatiye Mûşê, li Mûşê gundê Pagê wefat kiriye, zarê wî Evdilkerîm heye. Em ser dengbêjê Mûşê vanê qedîm Reso, dengbêj Huseyno, mala Şakro ji Mûşê ne dengbêjekî mezin e ê Serhedê, dengê Serhedê dibêjin Sidîqê Zorava, em selamê xwe ji malbatê wan re dişînin. Em demê ji bo axarê Adil dihêlin bila ew jî. Em jî dikarin selam û hurmetê xwe ew kesî îro li ber ekranê trt Kurdî ye vê sibê li me sêr dike. Em ji hemiya re selam û hurmetê xwe pêşkêş dikin dişînin. Ez ê ji wan re vê kilama hanê bînime ziman. Min got belkî te jî reklamek tê bikî, tu bêjî danasînek bikî, min got nebêje Tahayê filan got. Eva kilama heta kesê. Ev ke wek bêjin dengbêj Adilê ji Qereaxliyê. Qereaxlê, kopê ji Qereaxlê. Kerem dike. Heylana Tirkê ne kurmancê ne ecemê ez daim gazî de dikim şera dibêjim dosta lawkê min ê dil bi xemê. Le çavê çavê memikê rasê amanetê min li cemê te ez kuşim merhemeta te tune. Lewîro qalikê min a mal boşê ruh amanetê min Kerbelayê ma li cemê lê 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 way way de lê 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 xemê way way. Lê xemê mar me rabe êvare rol me çava rol me nemayê. Bê qewle bê qirarê rabe wîro şa belê gulê fire bo selam dida di ser kokê di kelemayê. Hela rabe gilo bi gavê diva dej xiyala berda me xema. Ez ê sala par bî wetî gula govenda rewşa cala mendîla ser destê qîza û xorta bû. Xemê selema bejna zidav şêv şê biskê dişê zimanê tu dî hîro ez ses kirim dî lê sîra dest ecema lê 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 de lê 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 xemê. Hela rabe gelo bi gavê divatê sozekî ji min re beredabû. Xemê dinya alem tev zewicîn, ez ê wîro hêviya qul û qirar û soz û bextê demam lê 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 way de lê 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 xemê way way. Saeta te xweş. Tê dewam bikî? Ya. Lê xemê bar û me rabe vare ro el me çava ro el me dema xemê ro derenge. Destya pelê gulê firem û selam dina di ser kogan dikiringe. Xelqê min ê têlê dela ji xwe re ketiye harisa şuxul û karê dunê dinya lûkê. Xemê mala min ê xulama bejna zidav şêv şê biskê dişê zimanê tu dî. Ez îro mame heyra girê dane kofya ta reng bi renge. Gele malî gundê ro rabe milê bazinekê ji xema xwe ne têlî dila ra. Îro dida cem komçiyan û sera. Min got gelê. Cîno sera cîno ez ê li ber bete Xwedê ketime. Ne bazinê xema bi girane hûn ê eyrî bûrî girê medin. Hûn ê wî re bidin ber xistxançka bavê newatê kevirê aqût û zimrûtê cibil taşê kesk û şare hemû renge. De bazinê xema miletê li dila giranê bi gavê diva qumçî ser rast nakin. Bê bi gavê diva ji xwe ra ser ra danîne qal û cengê. Min ê bazinê xema miletê li dila cem qumçan û ser ra va danî. Şevekî şevê payizê hanûnê kanûnê danse sêze saet bûn. Min dî xema min e têlî dila zendekî koylê gewrê zer badayê da ber serê min evdalî Xwedê. Bi şeveqa birî sibê re min dîna xwe dayê dîsa kavilê bazin. Bê çatilî ka ji zendê kolî gewra tenge lê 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 xemê way way. Hay hay hay. Herçî kesê di girtîgeha de re bi reva kulama ji wan teva re here. Belê. Xwedê jî razî. Dengê te sax be. Mala te ava keke Adil. Kilameke gelekî xweş bû. Niha ez merak dikim hûn Mûşê hûn hevdû dibînin yan îro me we gandiye hevdû? Wele hevdû dibînin dibînin. Em sürekli ez kekê Hesen em hev dibînin. Îja Beriya heftek ewil li ba me ewkekî hebû, a çilişekî. Ji xwe min gazîkekê Hesen kir. Ez li wê cemidîm. Ez ji wir jî çûm Qereyaziyê. Ji Erzurumê. Soylemezê. Ew dengê Seîd heye, selam hurmetê xwe ji wan re dişînim. Ez li wir jî parî cemidîme min serma girtiye. Yoxsa Kekê Hesen hîla xwe li otêla Bulanıqê de ew roja bername hebû wê derê. Me her ca jî cemdandira xwe jor hilda. Ez ez wan çawa hevdû dibînin tê bêjî. Ez devlet xestexanesî re dixebitim. Gawa numare jê re lazim e êvarê têlefonê bike. Divê numarekî ji min re bişîne heta ez têm. Ew doktorê me ye. Xwedê emrê we dirêj ke. Xwedê Xwedê we serê me kêm neke înşallah. Bêna me bê hev derrenen. Îlakî têne arekî en az ne der kulê xwe. Ez cana têlefon dikim dibê baş tabî min tu çanî milet bê ew kî ye? Dibê baş tabî me ye. Me behsa Erzurumê kir, dengbêjeke Mehmet Saîd ew jî li niha li me guhdarî dike. Gotiye niha li we temaşe dikim silavê xwe ji dengbêja re dişînim. Gotiye ji KK Fikret ew kilama xwe bira bêje. Kilama ku wî çêkiriye dibêje bira bêje û dengbêj ji KK Adil jî kilama Şêx Cemal xwestiye. Belê Şêx Cemal. Ew kilama te ye ew jî. Heta ku ji destê me hebe em ê daxwazê we jî her wiha em ê bixwînin. Mesaj gelek hatine ji kesanek mesaj ama navê wan bixwînim. Ebdulxaliq Arslan ku îro wek bêjin Xidirkê Omerî jiyana xwe ji dest dabû ew jî gotiye Xwedê ji we razî be ku we ji bi bîr aniye. Mala te ava Ebdulxaliq. Mesûd Cevheroğlu Ekmen ew jî ji Rihayê. Roja we bi xêr be. Rihaya wêran şehirê gundê Kela Dodika îro pir şîrîniya rehma Xwedê gotiye dibare. Fotrafek şandiye, fotrafê kalê xwe û pîra xwe şandiye û gotiye silavê xwe ez bi dil û can ji mêvanê te re, ji dengbêja re dişînim. Xwedê jê razî be. Pîrgul Çakir mesaj şandiye, Abdurrahman Ulaş, ew jî ez bawer im xwarzikê te ye, birazîkê te ye, birazê te ye. Gotiye ji Malazgirtê ji Mûşê niha li we temaşe dikim, apê xwe re jî û mêvanê te re jî ez serkeftin dixwazim. Destxweşiya te dikim Abdurrahman, mala te ava. Hêjayê min niha me me got me got dengbêjî ne tenê stran gotine. Yanî çanda kurdî di vir de her wiha diyar dibe. Yanî çandekî bi devkî em bi xwe re tînin niha heya niha hatiye vê derê. Çanda kurd e, çanda devkî ye. Çanda devkî ye. Kurdiya me ku nehatiye bîrvakirin di vê de sê tişt hene. Yekî wî eva dengbêjî him dîrok him zimanê me nedaye bîrvakirin. Yekî wî jî di memleketê me de medresê kurdî hebûne. Wan medresa jî zimanê me nedaye bîrvakirin. Yek jî ku dayî dayikê me bi nava kurdî xeber dane van her sê tiştê han kurdî nedaye bîrvakirin. Yanî ev her tiştê han jî qasê dayikê girîng e. Belê. Niha hûn her çar jê ji Mûşê ne. Ez jî ji mesela ji Diyarbekir im. Diyarbekir mesela dengbêj gelek dernay. Yanî derneketine heyanê tek tuk derketine wisa bêjin. Lê Mûşê mesela bi navê kaniya dengbêja tê nasîn. Hikmetek sedî sed heye yan hewa ye yan vexwarin xwarina we ye. We memleketê welatî Mûşê. Qewimandin tê de zaf çêbûne. Yanî qewimandinê ku dengbêjî tê de zaf çêbûne. Yanî mêrê eşîra ev Hemîdiyê Alayî, ev mêrê ku weka Fesîhê Mihê li Mûşê bûye. Em bêjin Rizayê Xêlit li Mûşê bûye. Mala Seydo hebûye li Mûşê. Seyîdxanê Seydo li Mûşê bûye. Tewfîqê Seydo li Mûşê bûye. Evane her yekî qewimandinê tek li Mûşê çêbûne. Yek jî ku şansê Mûşê ev e ku dengbêj Reso jî li Mûşê bûye, ev kulamê wan tev ewî kar anîne. Belê. Di Mûşê de şayiyek hebe bi dengbêja tîne ziman bi wî xwe pê baş ew dikin. Belê. Ew meseleka dijî em ê werin ser wê ew heya ku dengbêj nedihatin dawet wan e tiştê wisa çênedibûn. Berê hebû, berê di welatê me de gerek ku bûk ji mal bexistana gerek Dengbêjî kilamek bû gota. Belê. Em ê werin ser mesela dawetê ji ber ku ew çanda kurdî ji xwe dawetê de her wiha gelekî diyar dibe. Lê ser riya WhatsAppê jî mesaj gelek hatine, daxwaz hene. Ji Ahmet ji Wanê gotiye bira kilama Emro bêjin. Daxwaz kiriye gotiye kêfa xwe ne. Rizgano xwastine. Gotiye ji Sevda, Hesen, Mihemed, Kubat. Kî ji Sasonê ji Batman Nerix nenivîsandiye. Evana gotine bira kilama Şakiro bira bêjin. Kilamekî Şakir. Kilamekî Şakiro. Ji Qereyaziye ji Erzurumê gotine bira ji ji Reso kilamekî bêjin ku me niha me Me got eva hêj me kilama Reso me got bira jî were diyarî ji bo te şêweke ezîz. Kekê Semî ji Mûşê her wiha mesaj şandiye gotiye Xwedê ji dengbêja razî be ku vê çanda me diparêzin û niha bernameyeke wisa çêkiriye. Mala te ava Kekê Semî destxweşiya te dikim. Belê em jî sipasî ji TRT ji we dikin ku em anîne heta vira em ji we sipas dikin. Em bernama jî pê kêfxweş dibin em xwe tê de dibînin em seyr dikin car heye em xwe tê de dibînin sankî em televîzyonê de. Belê mala we ava. Mesajê we tên ez ê mesajê we bixwînim daxwazê we jî disa hebin. Li ser riya Facebook û Twitterê her wiha xeta me ya WhatsAppê jî heye. Îndî ji xwe pir rehet e yanî hûn dikarin xwe bigihînin me, daxwazê xwe, fikir û ramanê xwe ji me re bişînin. Ez ji vê derê birakê we jî ez ê vê derê bixwînim. Hêjayê min. Belê kerem. Sira hate ser te. Erê welê. Te kîja bêjî ca ji min re? Kêfa xwe bêje, kêfa her ku hat bila bêje. Kewsa xweş bêje. Hema em ê. Kewsa gelekî xweş bira her kes ji xewê re. Ez xerîb im. Ez xerîb im. Xerîb im ez. Ne ew e herhalde. Na nîne. Ava ya dengbêjî ye. Deka kerem. Eman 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 Wî eman eman Lê ez xerîbim. Lolo kura la ku gidî ez xerîbim lê ne jibirîm. Heyran ez ê gelo mînanê takî rihane bê gidîn û hêşî bûme ye êwe lê li ber kebirîm. Sala par wî çaxiyê delalî ka dilê lawkê xwe tenê bû sazê pê re kotiyê mêr avîtî quweta bê malê dinya mînanê taviya berfê û baranê lê xisto la oyo ê lê ez dê birê ez kedera dilê rezî ra gelo nexweş im heyran bê roj bê rojê Lê xerayê tirê wem ez dirzim îro pê da delalîka dilê têr nebînê yê wem lê ez bê mirê wem eman emayên wê nemayên emayên lê nez xerîbê em. Lolo kurala ko îro mala bavê dilalîka Dilê me şewiteye êwe lê lê birew Kewa min a gozeleka topa gilovera bê gidîno xwî serînaya ê. Lê rengê esmerê Qîza mal xiraba çavê min qatê mala bavê te qerimî Bê qazegê ji dîwanê oyoyê. Lê dike ev dew wata gelo bi avirê çava îşaret kir bê sola ê derxeye êwe cat pêxa ê swereye bê taxima sing û berê delalîka dilê mînanî textê Sultan Ebdulhemîd Paşa. Heran gelo 12 duwalê bîr li şikala oyoyê lê li ser şereyê gelî cemaetê qusûrê nenêre hejî kesê bê dil mêr kiribe bê dil zewicî be emrê wî bibe 78 heya roja bermirinê la oyoyê lê çavlê derew emane mayên wî ne mayên mayayên lê ez xerîbê Xerîb im he wala em tev xerîb bûne ji xwe ama ji warê xwe korê xwe. Ji ber ku dinya piçûk ji piçûk dibe. Têdî berê wek bêjin di gundekî de bû heta ku emrê kesekî hebû di gunda mezin dibû di gunda dimir di wir de bû. Ca êndî dinya pirê piçûk bûye wek bêjin têkiliyê me gelek wek bêjin rehet bûne em bêjin. Rehet bûne. Çûn dina hatine ca xerîbî jî her wiha derketiye. Berê berê kilamê berê car heye hatine gotin di odekî de hatine gotin. Yanî her terefî nefikirîne. Ema îro ku kilamek tê gotin li her cî bela dibe. Belê. Ev niha di Mûşê de ev mala dengbêja heye? Mala dengbêja heye di Mûşê de. Kilamê em bêjin dengbêjî, dengê Serhedê, saza wan, tembûra wan, her tiştê wan qirika wan e. Yanî her tiştî bi qirika xwe de kar tîne. Dengê Serhedê cudatiya wî ew e. Dengê Serhedê berê de ku hatiye. A dengê Serhedê bi nasiya dengê Serhedê em bêjin kê re çêbûye bi radyoya Erîvanê zemanê ku hatiye gotin Kawûs Axa jî gotiye Seyetê Şemedîn em bêjin gotiye Rehmetiyê Reso vanê hanê Ebdalê Zeynîkê Şakir vana tev se dengê Serhedê gotine. Bi dengê Serhedê de kulamî em bêjin du cure têne gotin. Curekî ew e kulamê ku dengbêjî em dibêjin kulamê rûniştandî eva kulamê qewimandinê ne. Qewimandinek çêbûye di vê qewimandinê de ku em dibêjin ê ku qewimandir kar anî eva tê de tê gotin di naveroka wî tê gotin cî ku hatiye ew tê gotin. Di vî de him pê tarîxa wî tê ew kirin him jî qewimandin nayê bîrvekirin. Yek jî ku kulamê dila hatine gotin kulamê dila jî Him qesîde hatine gotin him jî ser dilê ku em bêjin sevgî ku em dê hezkirinê ser hezkirinê hatine gotin. Kulamê din jî ku em aha bine rêzê de xerîbî ser bûka hatine gotin. Yek jî payîzok kulamê daweta payîzok ku watê em kulama ji hev aha bine cudakirin bi vî şeklî kulam têne naskirin. Belê. Em ê werin ser meseleya yên wek bêjin kilama. Her wiha mala dengbêje ji heye niha çi xebatên wê lê dikin, çima girîng e. Em ê behsa wê yekê jî bikin. Pirî mesaj hatine welleh ez nexwînim ca çêrê jî nabe. Gotiye ji Wanê Kubat em strana têlî dixwazin. Were têlî ew e. Belê Hesenê Farê jî Sade kes karim kelîmek bêjim. Rehmetî Şakir dibêje. Niha em ji temamê temaşevanê xwe re mesela selamê xwe ji wan re dişînin kilamê bilind anî de nayê gotinê. Te dît mesela em gê nikar zorlamiş di yek kilamê. Eger ku meriv bêje yek du du sisî mesela cî misayît be meriv û da paşê dengê meriva zelal dibû meriv dikaro ê bilind jî bigota. Em ê bêjin wextê me heye. Yanî yanî yanî. Bizek em ê yên bilind jî em ê bêjin. Ji Wanê me got, ji Batmanê gotiye Şerê Koçero, lawkê Silîvanî. Dengbêjê me em bêjin hema kulama tevî zanin. Tevî zanin ne wisa? Tevî zanin Axayê Hesen, Axayê Meter, Axayê Adil. Stranê giran dixwazin. Stranê giran dixwazin demekî. Giran dixwazin lê em dibînin bin de ha. Ji Mûşê em Mûşê rê ketine Hesen kulam gotiye heta vira xilas nekiriye. Xwedê ji te razî. Niha te dî ku em pênc heb herne lokantekî her kes me gorî dilê xwe daxwaze. Ê ku her însanek bi gorî dilê xwe tiştekî dixwaze. Ê Xwedê jê razî bin. Heke ku evan mesajê dişînin ev kilamê dixwazin bi Xwedê deh ton jî têra wan nake. Deh saet jî têra me nake belê. Em ê jî heta ji destê me hebe em ê daxwazê Çi ji destê me hatiye em ê pêk bînin. Gotiye ez ji Xorosanê artêşê Melike. Tevî mêvanê te re silav dişînim. Kilama Dil Emîn Dil Biya. Tûrê Parsê Mil Bilin. Ew jî ya Ev jî Ebdullah Wey dil wey dil. Ebdullah Gündoğdu ji Mûşê, Qorqut ji navçeya wê Qorqutê. Belê. Cemaeta te re Selam silav Aleyküm selam. can dişînim. Kilama Şex Saîd ji we re dixwazim. Ebdullah Gündoğdu dest xweşiya te dikim kekê Ebdullah. Metîn Gezmiş silav û hurmet ji Eskîşehîrê gotiye. Birayê memleketê bav û kala ye kiriye. Saet xweş Xwedê jê razî be Metîn Gezmiş niha li me temaşe dike. Umît Ayetullah Ulaş ji kerema xwe re bêjin bira têlî bêjin gotiye. Ev kekê Ayetullah Ulaş. Wellahî dê nizanim kekê Ayetullah em çi dibêjin jî ê me qebûl nakin. Xwe yê te qebûl kir tu torpîlî ye ji te re bêjim. Barış Barış Kanat mesaj şandiye. Ji Mûşê Erentepê gundê gotiye xalê min Hesen. Xalê Hesen belê. Bilîcan dayî gotiye. Bilîcan dayî şarkısını gotiye istiyor. Çi Bilîcanê kira Em yê nas û dostê we em qebûl nakin. Navî çi navî çi kî? Barış Kanat. Necmettin Ulaş silav û rêz ji mala Zgîrtê mala Necmettin Ulaş bername we bi xêr be. Silava ji apê Mihemed Can Ulaş û hevalê dengbêja re dişînim. Necmettin Ulaş mala te ava. Ekrem Karada gotiye bername we temaşe dikim. Aleykümselam. Gotiye çê bi bername we temaşe dikim. Qaynim Fikre gotiye Adil abi ve diğer dengbêj kardeşlerim bir gece bize misafir oldular. Onlara selam. Buna meyvan selam. Ekrem Karada. Belê. Ez zavayê min e. Belê. Selamê me ji wan re ji Selamê temamê ji re bijîn. ku ji me re mesaj dişînin. Belê. Xwedê jê razî be. Mesajê dijî hene. Mesajê xwe wek bijin daxwaz gelek hene. Lê ca daxwazê min jî hene. Divê ca hûn daxwazê me jî bi cih bînin. Belê. Kîja be jî hêjeyê min. Vê gavê bira em ê dengbêj Hûn ê tev jî îro wek bijin roja me ya Mûşê ye weka. Belê. Îro Mûşê. Kilamekî Mûşê ji navça Milazgirê hatiye ziman. Di wextê ku jê re dibêjin îkincî ew çêdibe ya Abdulhamîd ta ku Hemîdiye Alayê radibin. Hemîdiye bînbaşîkî Milazgirê hebûye. Dara Osmaniyê de xeber îletişim zehf hindik bûye. Li Hemîdiye Alayê tê mesela em bêjin radibe ema hê xeber nayê vira. Xeber nayê vira. Yek jî wî çaxî file di têkiliya wan bi dewletê Ewropayê de hebûne. Basin jî destê wan de bûye, yayîn destê wan de bûye. Li Kurda zulm kirine ema ji gotine wana li me zulm kiriye. Evan tînin bînbaşîkî Hemîdî hebûye Riza. Ew jî Hesenî bûye ji malbata Hesena. Riza jî kurê Xêlit bûye, Xêlit jî li Milazgirê midur bûye zemanê. Bavê Xêlit jî berî mîr bûye, wextî mîrtî radibe Rizga, Rizga jî wî çaxî di bin mîrtî radibe, Rizga bûye. Mala Emer ji wan re dibêjin Hesene, em selamê xwe ji Hesene tev ji gelê Milazgirê re dişînin. Îja şikayetî, file şikayetî wî dikin, vî dibine Mûşê. Mûşê wî çaxî miletê file hebûye. Walî misilman bûye, Birincî Fêrîk, walî ya em jê re gotine Fêrîk, Fêrîk jî file bûye. Pirî ku şikiyatê fila çêbûne gazî wî dikin dibine Mûşê, îja bi şeklekî zehir dinê da. Zehirê dixine gîzma wî çavekî bêje. Li wira wefat dike. 1908 vexta 8 wî cîvarî de wefat ew çêdibe Riza. Me heçî malbata me selam dikin, me got bira axayê Fikrê çi kilama wî. Em jî selamê ji wan re dişînim ayriyeten Xwedê dayê neviyê Riza Begî jî ez selamê jê re dişînim. Ez zehf jê ji wir heta Qasimî. Divê tu sila bişînî ne wisa nişê nabe yanî. Ne wisa? Erê wele. Em berfê min e Riza. Ez jî selamê xwe ji malbata wî re dişînim. Malbata Rizayê Xêlit, Hecî Elbaqî, Hecî Mizefer belê. Selamê xwe ji wan re dişînim. Rojek jî divê em bernameya silava em çêkin. Selam zaf çûn ne wek kere. Rizayê Xêlit kilamekî tarîxî ye. Em ê niha ewî ji te û cimaetê re pêşkêş bikin. Hey lo lo hey lo Rıza Ey lo lo ey lo Rıza Tu gula mala Ömer lo lo. la Tu ser mala dilal la Tu neyarê filanê hetanî dunya xweş Amedê civatê mezin darûnê bibem heywa li me Leyla Riza. Leyla Riza diçûme li Qasimiyê nizam çi bû çi qewmî heywa xwe veyê çi ciryayê. Min ê bala xwe dayê firqekê eskerê nîzamê li derê dîwana bavê Komaliyê li hev civiyayê. Perîşanê digot kula Xwedê bi kulmê bikeve mala Fêrîkê bû keşîşê Noredînê bi destê bavê Korolî girtin berî dane bû şaş çewtî. Min dî perîşanê li çokê xwe zid giriya digot heywa li min Rizaya êlo digiriya Êlo lo êlo Riza. Tu gula mala Emerî la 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 Riza Tu sekana mala Xêlidê heywa li me la la Riza Tu neyarê filanî hetanî dinya ava vezê di civatê mezin da rûnê bivêm heywa axlimê la Riza. Lola Riza bi xuba diçûme mûşa şewtî heywa li me lo ber dikanê. Makula diçûme şewtî mûşê heywa li me lo ber dikanê. Perîşanê parkurê ela bala xwe bide li bejn û bala bavê korolî mala min xulama bejna zira. Di nava hemî kesî de kifşe û beriyê heywa li min fenaliyê li binê li layê la li xire xeber danê. Li kula Xwedê bi kulme bikevim mala Fêrîkê Mûşê keşîşê Noredînê bi destê bavê Korolî girtin berî dane Qasimiyê. Heya divê Riza birim Mûşa şewtî heywa li veyê lo derman danê. Heylo lo heylo Riza. Di gula mala Emerî la la hey la Riza. Tu sekana mala Xêlidî la la hey la Riza. Tu neyarê filanî hetanî dunya xweş ava vezê di civatê mezin da rûnê bivêm heywa axivê hey la Riza. Lola Riza barmîya diçûme mûşa şewtî heywa li veyê lê bûme mêvayê. Makula diçûme şewtîya mûşê heywa li veyê lê bûme mêvayê. Perîşanê mala bavê te mîradê hela binêre li bejn û bala bavê koronî mala min xulama bejna zirav girê danê. Allah Allah. Heya di nava hemî kesî de kir şew beriyê fenanî kulîlka li nava baxçegeyê êdê gulan û sêvayê. Rebîne di paşakî mezinî bira efiya bavê Korolî derkeve ji qapiyê dewletê. Ez ê serê bavê Korolî bidim ser çokê xwe evdalê. Simêla sora palik çê bike yê la li ser lêvayê. Heylo heylo Riza. Tu gula mala Emerî la la heylo Riza. Tu sekana mala Xêlidî la la heylo Riza. Tu neyarê filanî hetanî dunya xweş ava vezê di civatê mezin da rûnê. Bivêm heywa axlimê heylo Riza. Dengê te li dinê be fikrê te Mûşê. Mala te ava. Xwedê ji te razî be. Dengê Xwedê rehma gelek xwe li wan bike. Amîn rehma xwe li wan bike. Amîn. Kekê Adilê Qeraxlî. Belê. Ez hez dikim te strana wek bêjin straneka ya eşqê bêjî. Te amade kiriye yeka eşqê. Ya eşqê henin. Hema. Ji ber ku heye binê herikê herikê tev yê eşqê dixwazin yanî hema tev aşiq bûnim elhemdullah. Îcar silav em ê aşqê bêjin. Kilamekî Tedî ku zemanê kekê Mihemed Can mijûl dibe, zemanê ku em hatine vê tedî camêr pê hesiyan ku em terin TRT Kurdî. Îcar wana diha pêş da bilêtê xwe birîn. Bilêtê xwe birîn. Û Daxwazî xwe gotin. Hemiya re yanî selam hurmetê xwe dişînin û ku kekê Fikret kilama Rizayê Xêlit anî ziman û li ba me kekê Mihemed Can zane şerê ku di yemîn sonê de ku Ûris hat kete Tirkiyeyê heta Bilîsê kevrê qul çû. Kete Milazgirê. Kete Milazgirê. Îcar ew çax Seîdê Nado li Xangirîsê bû. Û tevê xulamê xwe milet hemû revî, perîşan bûn, mal, milk û ew hîştin revîn. Îja Seîdê Nado xulamê xwe hilda hat hetanî hepis kilît ma. Wisa ku revîn dewleta me ew çax zeîf bûye, tune bûne, milet perîşan bûye. Seîdê Nado tevê xulamê xwe hat hepis şikênan girtî hemû derxist. Û bi destê şûr jî ajote ser topa ûris, gule lê ket li orta kopê û dêrikê. Îja merivekî wî şevê din ez aramîş kirim, got gerekî tu vê kilamê tu bînî ziman û Tehsîm Muxtarê Şîrazê ew jî digihîje mala Siwêr ez selam hurmetê Mala Elî Begê. Mala Elî Begê re Mala Elî Begê re selamê xwe ji wan re Îja gerek ez vê kilamê bêjim. Yanî tu dibêjî barêm giran e yanî tu. Wele bar giran e. Seîdê Nado Nado Dirbo Dirbo Ê min geş temam ê eşqê ji min dixwazin. Tê eşqê te bêjî. E ji min dixwazin e. Belê. Em hatine belkî sed heyv gotiye eşqê bêje. Tamam wê çaxê vegera kekê Adilê Qereaxlî da Hesenê Mûşê wê Hezîtê bêjî me re baş e. E bira û kilama mala Elî Begê bêje. Îcar deqekî bisekine ca hêjayê min niha ji te daxwaz hatine ez bêjim bira bar ser were ser pişta te êdî. Ez jî tê bihesim. Êdî were ser pişta te tu nabêjî dibêjî nabêjî êdî tu kêf te kêfa xwe yî. Belê kî ji te re mesaj şande gelek mesaj hene bi taybetî yê ku ji te re şandine Ebdullah mesela şandiyê gotiye lawkê Metînî. Bisekine ez nizanim êdî kêfa xwe yî. Bêjî nabêjî nizanim gotiye ji Mehmet Bozkir Evdalê Zeynikê xwestiye ji te. Ewa dudu. Ewa dudu. Kilama Mehmetê Xaço ya Evdalê Zeynikê kilama wî zaf. Wek bêjin gotiye çê ji kekê Orhan Neviyê Hecî Selhedîn dengbêj Sidiqo xwestiye. Mesela kilama dixwazim ya Sidiqo gotiye. Ji te xwestiye veya. Dewrêşê Evdê jî ji te xwestiye. Evana yê te. Belê. Belê. Ev yê te. Giyasettin Altın gotiye ji Mûşê me kilama Mûso ji me re dixwazin. Eva jî çû. Ev jî çû. Gelek mesajên dijî hene bi taybetî ê ku ji te re ew kirine. Kekê Fikret maşallah ê te jî herikîn. Hesenê Lîzî ji xwe yê te jî gelek yê dila jî xwestine. Kî mesela bi taybetî gotiye binê gotiye hezkiriyeka min heye niha li min temaşe dike. Kurdî jî gelekî hez dike divê hûn straneka dengbêjiyê ya evînê bêjin. Evînê bêjin. Ama ji bo vê eşq û evîn Fetî hate cem em jî re bêjin. Ev sedî sed. Cem kerem ke. Belê. Lolo mîraz be wîra li min a tas û raz be bîna ba min a li vê. Hew baqulê mala bavê min a sibe wîra li min a ta sura sibe bîna bayê min a li vê. Hela ra ve mîradê gêjo min ê bavê dilşayê da. Ne dixare ne dimeşe gemê digoje kevê davê ser siluxê. Lê lê dija ber û bê gava berê bavê te da li başxana Warzirmê. Xwedê zane hemû baxir ceza reîsî temamî komê mîla zima derketin selam li xê nema ê ê wî nema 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 ê ê wî nema ê ax ema nema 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 ê ê wan ê wî nema ê ax ema nema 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 li min dîlê. Wey ma kulê mala bavê min a li dinyayê de nalî çetin e. Hela rabe bira ba kuşê bavê min daşxane û zilmê re mesekine. Xwedê zane zana wezirmê bêl û dinya ji mîrê min re çêtir her mirine nemayê Ax eman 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 Wile ax eman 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 li min dîlê Way way way. Lolo mira rabe viral min da zura suve bira ba melubane. Wey ma kule ma la babe münasebe viral min da Besura bina ba melubane. Hela rabe bira dege jad bine ba bezir şahida. Ne dıkhare ne dımeşe gemeda bece sersuluğe. Gelo rabu dortenane. Lele dışameru megava bere ba bedevane başkana ozırme. Xwedê zane kame kulama. Tebe code hanıma giriye veşkine. Davı gergan el yare male nema. E wi nema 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 e wi nema Ah nema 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 e e wi nema Ah nema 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 lemdile وي ما كل ما لباب من الدنيا دنا الي شتنا نبرا بار شباب مداشخنا وزن ميدا مسوا إيه وكذا خدای مززال تاشخنا وزن مي بيلو دنيا ديسا جميل مرا چيتر هر مرنه. ساعة تخش. جيت اللي Adil Malata Abdullah Gündoğdu mesaj şandı teyli. Şükrü Karakaya, Fikret Aktaş, Aktaş gotiye ye kota gelek kes gotiye gelek gotiye klama ko wî çekiriye. Divêt vegarê da te bêjî yani ya. Ew çênabe êdî divêt. Filtanda te nema doktor. Keke Hüseyin kelamê min çêkirine 5-6 hebin. Ez nizanim kîjan e. Kîja bise gotiye. Yekî bêje. Navê wê Binê mesela gotiye çê. Ha herkes gotiye. Kelama Ki dib kîja navdare ya ko Devrane. Devranê. Devrane devran nizanim. Zuda ne gotiye bîra Selam xwe tişênim lê wela hind aqilê min de ew tune carekî dinê xwe de Elif Tanrı verdi. Gotiye ji Muşê gundê sun Susnute Naim Sla Slavê xwe Fikret keke Fikret û cemaeta tara çînim. Bavêm nihal we temaşet ke Slavê xwe Selamê mecera. Gotiye ji Fikret ez dixwazim mesela kilama ko ya ku wî da xistin. Ez selamê xwe jê re dim min got wellahî min bîra kiriye ez ew carekî din soz be jê re bêjim. Öyle baş. Bira ev jî wek bêjin barê ser pişta keke Fikret. Aziz Şenol Slav gotiye ji Bitlisê nihal we temaşet keke Fikret ji kilama eşqa Biramera re bêje. Bira bira me biramera herhalde. Çünkü sahiye kilama te. Tam manası açık ne ki? Bira mera herhalde. Çünkü sana san diye. Bira. Ve kilama bira bira dünyayı mirin heba kalbun tune va bira dibi ew heye ew zani zanim. Ve bizanim Rêzê de bir kelamê xwe bêje. Rêzê de bêje. Wala ez gerek hez wê kelamê. Hema tu bêje, hema tu bêje. Ez gerek Ömer Gündoğdu dengbêj gotiye Sıdık o Xıdo Şark gotiye dixwazim. Can Özkan. Xıdo. Xıdo. Xıdoy sazlığı. Hamza Şe Harki gotiye ez niha ji Kurdistana Başûrim. Slavê xwe ji bo te mêvanê te bernameye te Selamê xwe ji Kurdistana Başûra dişînim. Kî gotiye Kurmanc Bakurî re selamê xwe dişînim. Can Özkan mesaj şandiye Slavê xwe şandiye. Zeynel Abidin Özkan Muş Korkutê programa we temaşe dikim Evdalê Zeynikê. Şeyxê min. Selamê xwe Şeyx Beran. Nasrettin Altın mesaj şandiye xwe dijê razî be Ersin Adıyaman ji Muşê Hasköyê Hüseyin Ya ji Almanyayê ve galwa temaşe dikim ka gotiye çê Slavê te ji mêvan Slavê xwe ji mêvanê te re dişînim li Almanyayê nalme temaşe dikin ji Amerîkayê mesajek hatiye Kekê Nedim şandiye gotiye niha em li Amerîkayê dijîn li vê derê çanda me û kultura me. Zêde nayê parastin, bi saya we, bi saya bernameyên bi vî rengî jî em em hem meseleyên kilama hîn dikin hem jî strana guhdarî dikin ji ji Amerîkayê, ji Kanadayê mesaj hatiye ji me re. Zaten mesela kilamê mesela kilama nayê gotinê, kilam jî weke dengekî tê derbas dibe. Belê. Gelek mesaj hatine zima navê Uveysî Yilmaz ji Bulanıqê, Seher Temeoğlu, Orhan Gün Gündoğdu, Alican Ulaş, Gotî Alican Roj bavê Fexriya. Bavê Fexriya. Kilama Husên dibêje. Ew ya ew kê ye ya Bişêriyê ne wisa ya Batmanê. Bişêrî ama kilama Husên wî dibêje. Bavê Fexriya ji ber ke Hec Ehmedê Bolindê ye. Doxrî ye. Ê Bolindê ye. Hec Ehmedê Bolindê ye. Hec Ehmedê Bolindê ye. Ku ew şivan jî dibêje wê ew kê ye. Şivan dibêje ama Tu kesî ew weka dengbêj Husên kar neanî. Husên Orginosê. Em selam ji wî Cahîdî Kurî. Cahîdî Kurî re jin selamê xwe. Xwedê rehma Xwedê ke. Divê tijîya te ya evînê bê jî ya. Çê nabe ji ber ku evîndar. Belê em ê bêjin e ê karan ji her dara. Belê. Ê gencan jî ji me re. Ez ji temamê gencan selamê xwe ji wan re dişînim. Belê. Eman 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 Ax eman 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 Wî neman eman neman eman Lolo kuro gelo diçûm dîwa erbekî dîr û kalete Ava çemî qulpê li ser me da tê yo lê ca xet bi xet e. Emrek ji qanûna teze dadge dibêje dayîna jina çi gelo çelengê siwara bû edet e. Ax eman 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 bê eman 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 eman. Lolo kuro la ku ez ê diçûm eyro mar dîqa pîçê lê wê bi tule Me dî kewa bi derketî ji hemama mêrge Ahmedê ji wê da tê yo lê dimilmile. Min ê jor da xwe berdabû pêşiyê. Digot ku rohe tu dûrî min here destê min dezmê jelî lê rûyê min şile. Min ê ra Mûsa kewa xwe kerem kire çimku simêla min zivir bû. Rûyê kewa min nazib got heyran li ber simêla lê bûye kule. Ax eman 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 êwûn wî eman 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 gidiye Eman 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 dînê. Qîzê kember ji qola zerînê. Weyla memik sorê lê feyfûrînê. Heran gelo memkê temînanî sivê welatê lê misibînê. Qîzê mer dayne ser qapan û lê sermêzînê. Gelî bira qusûra min nenêr ew ê qîza bê bava ez heladim. Goştê canê min xariye estiyê canê min kirî gongilê darê mezê avîtê pişta çayê wê qertewînê ax eman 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 êwen bê eman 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 were eman eman. Saeta te xweş be. Hesenê Leyzî. Belê. Wisa. Dengê te sax be. Got tişek bala min kişand te porê xwe hene kiriye yan? Porê min e. Ev çi ye porê te çika ez tê bim. E wisa ne. Sinûzî. Sinûzî te ye. Sinûzî serê min de heye. Îca ê kurmanciyê gotin hene bikişînê de. Îca min jî ji tirsa milet. Min dora wî lê nexist. Ê bêjin gelo evî ji bo çi lê xistiye? Bi got te stranê evînî zêdetir dibî dibêjî di dilê te de wek bêje eşqek maye. Na na ew dawe ew nîne. Min got belkî te. Na. Di wir re daye der. Ew nîne. Suzî ketiye derê min. Tebî ez sifte jî avê jî mijûl be ez sifte Lan dibêjim dengê min piçkek giran e. Heta dibêjim paşê vedibit. Farqinde jî tê. Ez jî sinozî di serê min de heye. Evan hekîmê me yê kurmanciyê got qina lêxe. Îca wexta ku ez lê dixim ji tirsa milet, ez ji tirsa milet newîrim heya jêr bînim. Binê ez şewqe qulanmiş dikim zanî? Şewqê mal wê derê. Binê şewqe de ez havet şêrim. Ha şewqe serê te. Erê erê. Daxwaziya te şewqa xwe anîbûna lo. Wal wê li jêr ye min neanî. Şewqa fotorlê ye yanî. Şewqa wî gelek xweş bû. Ya genca ye yanî. Wal li jêr ye. Ji tirsa milet îca zanî ez sada orta wê dixim. Ev ê bêje gelo ev çima wisa lê dike? Hîn wisa dike. Daxwaza jina dike çi dike? Heqê xwe jina qulanmiş kiriye. Heqê min xilas bûye. Heqê min xilas bûye. Heqê min xilas kiriye. Xwedê ji te raz deng li dinê be înşallah. Kê kî Sağ ol Xwedê ji te raz be. Lê çi ji me re bêjî? Ji ber ku dema me hindik maye dema han baş. Belê ez ê kilama mala xwe birayê xwe wan tev selam dikim. Çolû çocux tev selam dikim. Mal jî ez heta hatime gotiye kilama Helîmcanê ji me re bêje. Wala Helîmcan divê te bêje. Helîmcan gelek straneka gelek xweş e. Kekê Hesen kilama evînî got ya. Ew jî evînî ye. Em ê kilama Helîmcanê Îdî ji bo yê genca ema gê ê evînê hevnê da. Em ê ji bona genca kilama Helîmê bên ji bona malê. Te kerem kir. Evet. Were mal cinar Hey mal cinar Ağlı halim cane Helîme te palê pûlê bezravê çavreşê anî deqê navê golê bismil têlê ax li min ê. Lê bejî danê. Helîme nizam dişima xwe madeyê te xwe daye li derê lê lê eywanê. Min dî Helîma min digrî hêsrê çavê Helîma min jona têne fenalî ez çi bê lê tîre malê Helîm tu negrî serê kotî çepelî miskînî nemedî mêrê xeral dikavilê gundê me yê rezîl da lewîna ji te re ya lê bi qurba ya yanê xeyr. Were mal cinaer hey mal cinaer tew mal cinaer Lê Helîm canê Helîmê ravin serê kotî heta bî mêrê xerab di gundê me de lewîro ji te re ya lê bi qurbayanê xeyr. Helîmê ra bi bira mala me cîdarê lê mala we vay. Bira ota dîwarê me wesane cam û camekar ax şûşe û lê pencere vay. Bira ez xêrê xwe de ya ilme ji ilmê mîna we destê min de heva min bixwanda. Lewîra cam û camekan û Helîma lê em vewaya. Bira demê bike da xal û xedê me bike hedarê sûreta taxima te qasing û berê Helîmê jêmarê hetanî mîla ber şeveqê. Lê ew şebira kêf kêfaya lê em nû devaya. Bê mayê cinayê tewa cinayê Lê Helîm canê Helîm tu negrî serê kotî heramê mêrê gundê me temam ji te re ya lê bi qurbayanê xeyab. Belê lê Helîmê re bi bezê mala bavê te ne pir e lê ne hindik e. Ez ê îsal ji bona xatirê çavên reş û belê ji bavê te re bûme şivan tu bîne li guher re binê mala ay li min ê. Kesê min û te li qeydê xeşiyê me lelê xeberê me bide Sînopê Zonguldaxê li nava girtiyan û hepisçiya. Gava ji me re digot cezayê te û Helîmê çi ye? Ez ê bibim wele cezayê min û Helîmê. Ji bona ramîşana Helîmê cezayê bi sersala hindik e lê ne tiştek e. Ma elcina sewma elcina lê Helîm canê Helîmê rabi serî kotî çepelî miskînî nemezî mêrê xerab di kavilê gundê me de ax ji te re ya ya lê bi qurban canê xeyr. Saeta te xweş. Dem zû xilas dibe. Wela te ava ji ber ku dema me jî gelek hindik maye mala we ava hûn hat ser çava ser ser Ez ê Adil heye têra wî heye wê dibêjin jî ser çava ser ser Ew jî ku evînê bêje ji bo genca. Belê ser çava ser çav neyse. Dem xilas bû. Dem xilas bû em ê bi dengê kekê Adil her wiha me dawî bikin. Mala te ava ser çava ser sera ratî Xwedê ji te razî be. Dem demeka berfireh te dîsa em ê gazî we bikin dîsa em ê werin. Înşallah em hez dikin dengê Serhedê jî di stûdyoyê kurdî de werine gotin. Belê. Yalnız kekê Huseyîn ez viya ji te re bêjim dengê me viya Bi kurtasî. Dengê me viya nîne dengê me ketiye. Erebê de hatine dengê me diha ew ke. Bire careka din re. Mala we ava gerek ser çava ser sera ratî keka dil dawî em ê te biqedînin. Belê temaşevan êca sibê dîsa me saet nihan de li gel hevdu bin sibê cara yekemîn di televîzyonê de cara yekemîn ku maleyek heye seydayekî gelekî hêja ye wek maleyê Cizîrî wek Ehmedê Xanê malay mala Yasînê Yusrî heye ku kesek cara heya niha te serê lê kolî nekiriye seydayekî gelek hêja ye berhemê wî jî gelek hene sibê em ê jiyana wî hîn bibin saet niha de li gel me bin bi dengê KK Adil em ê bi dawî bikin kerem bikin. Em jî ji programa we re serkeftinê dixwazin. Hema em ê kilama Mala Şêx ku ew daxwazî kirine, ez selam hurmetê xwe ji Mala Şêx re dişînim. Ez ê kilama wan parî dirêj e, em ê hinekî bi kurtasî bêjin. Bendekî bêjin. Du benda bêjin. Melal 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 ya şerê melal Xela rabe midî midyayê digot xwe benî lo rabe baharê ne mirina bavê dest kirim haya lekî bêhare benezê Lo lo la rabe xelqê min e têrî zela ji xwe re winda kirî mal û setene ta dinê dinya lûkê ne me ezdala xwedê winda kirê bejna gula şêxê abriyê û gebola ne bejna zirav çaw biriye reşê beleşê ceye malê dela remenezê Merdî wîna midya diga xwe benî lara mezêl diyarê gebola bê diketem berxê lo li tepeye Ne xwedayê min dizane bejna bavê xwe benînê min ziravê mînanî tayê rihanê li meclîsa li xwe yê ne semêla reşa ya lo li qaydeye Lo lo la ra bi emrê bi ketiye 45 salî çiqa aqil û fehm û firasetê Rebê alemê dünyayê daye Bêsê payê wî layîqî lo bavê te ye. Were melal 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 Bê melal melal şexê min melal Medî wî amîdî Qudî la re bezê wî ro li diyarê gebore dikirtim bê berqê la wê li kireyim Lo lo la ro be barê li kanê dilê ziyate rabiye bîdarî pêlê mûradê Lo lo berxê pêl dide li ser pêlê rê û reja rare tune bê mine qame lo nebireyim. Mêdî wî roşê Mema Eliyê li goşê Mihyedê ji bihata Cemalê bask û qanatê mişkênandiye. Ez ê nizanim ez ê wî roşûna bi kêşa bi bi berxê lo bi kê bifireyim. Were melal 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 melal.